Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, dîsa di bernameya Şeva Hicranê de em bi hev re ne. Dîsa jî bi heman niyazê hewldana zeftkirina hindek koşeyên din, hindek bîr û boçûnên din, hindek derbirînên din dîsa jî di çarçeweya helbest û xweragîhandinê de û xweîfadekirinê de. Di vê bernameyê de mêvana min Jînda Mihemed bi xêr hatî ser sera ser çavan. Belê Jînda ji xwe yanî şeva hicranê yanî wek bingeh mebest em bikaribin gelek ezmûn û tecrübeyên nivîsandinê pêşkêş bikin. Yanî carna li Amedê, carna li em bêjin li Başûr, carna jî ne carna aniha jî li Rojava. Her yek û şêwazê xwe, her yek û dengê xwe, her yek û rengê xwe, her yek û em bêjin awayê derbirîna xwe. Lê serencam çi hewldana ku di vê helbestê de pêkanîna hindek gav, hindek aso vekirin, hindek pencereyên nû. Bi giştî ez dirêj nakim, ez ê pirsekê bikim ji bo ku em ji wir dest pê bikin. Yanî pirraniya ê ku, pirranî ha, ê ku îro bi kurdî dinivîsînin, bi erebî dest pê kirine. Ev jî pirsek e. Ê te tecrüba te çawa bû di vê çarçeweyê de? Min jî bi erebî dest pê kir. Bi rastî yanî min di medreseyê de bi erebî me dixwend. Wekî di li malê jî pirtûkê pirtûkxaneyê bi pirranî erebî bûn. Hebû kurdî bes kêmtir bû. Û ji ber ku li medreseyê bêtir me bi erebî dixwend em man bi erebî heta bi erebî me dest pê kir em binivîsin. Bes ev ez bêqey ê bi erebî binivîs kar bi kurdî jî binivîs û kar bi îngilîzî jî binivîs kar bi çi zimanî binivîs. Wexta ew mewhîbe li ba te hebe tiştekî ji ba Xwedê hebin û tu helbestvan bi tê kar bi çi zimanî binivîs. Wexta te ew ziman xwend û tê jê jê piştrast bi tê kar bi çi zimanî dikar binivîs. Ji xwe her yanî behs yanî can jî em wisa bibêjin. Her gav ev pirsaya tê kirin. Yanî Mesela hin dibêjin ya ev ê Kurdî dinivîsîn tenê em bêjin hema kî karibe bixwîne û binivîsîne dikar bibe nivîskar jî, bibe helbestvan jî. Lê te behsa tiştekî balkêş kir ev mesela behremendiyê yan jî mewhîbetê. Mesele yanî li vir e. Eger ew hebe ew ê xwediyê wê mewhîbê tu bavê hundirê kîjan zimanî wê bikaribe wî zimanî derbibire. Lê Ana jî halê hazir gelek dibêjin dibê pir zehmet ji me re. Lê em karibin dev ji erebî berdin. Divê dev ji erebî bernedin. Ez ana bi erebî dinivîsim, bi kurdî dinivîsim, bi îngilîzî dinivîsim. Bes mazal tu dixwazî bi kurdî binivîsî, tê karibî binivîsî, bes xwe ziman dixurt bik. Mazal ew mewhîbe heyî tê karibî bi kurdî binivîsî. Ne ne mesela ku nû zehmet e, bes divê îrada te hebe. Tu bêtir bixwîne. Çilo me bi erebî gelekî xwend heta em karibin bi erebî binivîsin. Divê kurdî jî em pir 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 bixwînin ta em karibin bi kurdî binivîsin. Mesela bes ino tê ji ziman heq bê der. Ne mesela mesela xelas mezal behremendî heye tê karibe binivîsin. Û ew kêlîk a mesela ana yek bi erebî jî dinivîsîn bi kurdî jî dinivîsîn. Kî biryarê dide ku ana mesela bêjin helbest gerek bi erebî be û ana jî gerek bi kurdî be? Yani ew ew kêlîk çawa çêdibe? Gotinin hene. Ez dibînim ê min wek min wek ezmûna me ez dibînim gotinin hene dikare bi erebî bike helbest ew gotin nabin kurdî nabin helbest û li aliyê dijî kurdî tiştin hene dikare bike helbest bi erebî nabin helbest. Tu çilo tu mijûl dibe tê wilo binivîsin. Tiştin hene fe'len dikare bi kurdî bike helbest heta wexta tu wergerîn jî bi nayê wergerandin. Ji ber ku gotinê nabin nabin bi erebî nabin helbest. Dibin tişkî wilo Tişkî teqdîrî. Û bi erebî jî nefs jî. Yani tu bi erebî jî tiştek nivîsî, tu tu bixwaz wergerînî kurdî çênabe. Gotin ferq dike. Yani rihê wê di wê wê zimanî de. Tiştên hene ferz vî zimanî tê nivîsîn bi xeyrî wî nayê nivîsandin. Heta wexta tu wergerîn jî rihê xwe rihê helbestê jî her. Û navî çi ye em bêjin destpêk çawa dest pê bû? Bi kurdî. Yani na îşê min ji kurdî tune. Ana halê hazir helbest çawa dest pê dikin? Mesela nisbetî te. Kînga bû, çi bû, tesîr çi bû, ji ku hat? Li malê kes heye dinivîsînin? Bavê min dinivîse. Şer. Helbestê kurdî dinivîse û bi erebî nanivîse. Bes bavê min tesîra wî piştî hekzbelişîn bi kurdî dest pê kir. Bêtir ca me alî min kir wexta hîna destpêkê de ez gelkî zarok bûm wexta min dixwest ez binivîsim yanî ez rabûm û min dixwest ez binivîsim. Hîna di pola sereke de bûm min dixwest ez ez tişkî binivîsim yanî. Ca me mamosteyê dibistanê de di zimanê erebî de min tiştek dinivîsî min dihat ji min re digot ev rast e ev ne rast e. Ev di vir de çê dibe divê gotinê bêj di vir de çê nabe. Ev meselen cumleyê erebî û ev çê dibe di vir de. Xweş bû alî min kir gelekî. Dora Diya te nedinivîsand. Ca min nana helbest nanivîse bes cam itibar di zimanê erebî xurt bû. Alî min dikir wek ziman. Mewdeyê înşa alî min dikir. Ji vir re dest pê kiribû helbest yani. Piştî ez belişîm bi kurdî binivîsim bavê min bêtir ji min jê re dixwend wî na ji min rast dikir yani. Bes heta wexta min bi erebî jî dinivîsî alîkariya bavê min min re mesela alî min dikir dişecaan bixwîn binivîs min çi pirtûk xwestiba li ku ba wê anîba. Ev hebû. Erê mesela em bibêjin ew kêdîk çawa çêbû? Mesela ana te bi xwe te biryar da te got bi kurdî binivîsim ya tiştek heye? Kurdî ya bi erebî? A kurdî. A kurdî Wexta em ana erebî. Em hatin kurdî. Kê hatin kurdî ez dîsa dibêjim bi saya yekîtiya nivîskara bû. Yekîtiya nivîskara a ewil. Berî hek ev şerpeze çêbû. Ev xiricir. Li Hesekê dest pê bû wê çaxê. Yanî Em rûniştin hinek helbestvan, hinek nivîskar. Wê çaxê kirin merc ser endamê endamê Yekîtiya Nivîskar e ku Kurdî binivîse berhem wî bi Kurdî hebe. Bû li ba me û çilo ez helbestvan im û derfet heye û çilo ez bi Kurdî nanivîsim. Ji wir dest pê dibe. Ji Yekîtiya Nivîskar dest pê kir. Û dor salekê min sekinîm xwendin tenê û dûra min dest pê kir. Yanî her ez vê pirsê dikim çimkî meselen Gelek ana yê ku li me temaşa dikin. Yanî li gorî berîn coğrafya me û rewşa Rojava û xwendina me yî bi erebî, perwerdeya me yî bi erebî û nivîsandina bi erebî jî min dixwest yanî wek ezmûn ez vêya pêşkêş bikim. Yanî em bêjin piştî mero tê kurdî çi lazim î îca? Divê tu bixwînî gelekî bi kurdî. Yanî heta niha wek tiştekî heta niha zehmet li ba min. Heta niha sê çar sal ez dinivîsim kurdî zehmetî hene. Û ez hesabê xwe dikim niha û pênc şeş sal dijî wê zehmetî hebin. Bes divê me roj xwe re bike ferz. Lê ne tişkê ku çê nabe. Na tiştekî çê dibe û xweşikî çê dibe. Bes tê li ser xwe bike ferzek. Wek çilo tu çû dibistana erebî tê li xwe ji xwe re bike ferzek tu li malê bi kurdî bixwînî. Rojane. Rojane tu bi kurdî bixwîne tê karib bigê tiştekî û nebê mehek û dido, salek û dido û sê û deh ta dikarib tiştekî binivîsî yanî. Wexta em bêjin te dest bi kurdî kir yê yekem kesê ku em bibêjin mesela kurdî nivîsandinê bavê te bû yek dît? Bavê min e nû hîna ez berî heke ez biryarê bidim ku ez bi kurdî binivîsim hîna di merhela îptîdayî di sereke de bavê min wê çaxê tîpê kurdî dan me û min fêr da çilo ez bixwînim û binivîsim bi kurdî. Yanî heta wextan bi erebî dinivîsî min zanîbû ez bixwînim û binivîsim bi kurdî. Lê min helbest nenivîsîbû bi kurdî. Ê fewk bê hîna ji biçûkanî min zanîbû ez bixwînim binivîsim perwerde ji min ne lazim bû. Tenê xwendin ji min lazim bû. Xwendin. Belê em tişkî guhdarî bikin wilo? De fermo. Ka tê çi ji me re bixwînî? Ez ê tiştekî ji Hesekê bixwînim. Belê. Teqîna Miftî a Newrozê. Belê. Min tiştek ser nivîsî bû. Ji ber ku birê min û xwe em tê de birîndar bûn. Mêvandariya mirinê. Mirin mêvaneke giran e. Mirin mêvaneke giran e lê can sivik bûye ji pirbûna çûn û hatinê. Li vir mirin nema mêvan e. Ji ber ku miftî weke me û bêtir nas dike, mirin mêvaneke zîrik e. Mêvaneke bêdad e, diçe û tê, diçe û tê û bi pozbilindî talanên xwe dijmêre. Yek, du, sê, çar, li ba wî hejmar in, li ba me dost û yar. Yek, Do, sê, çar, li ba wê hejmar in, li ba me xwişk û bira ne, cînar û heval, yek, do, sê, çar. Ma te çi di miftî de hişt, ey mirina reşemar? Mirinê, mirinê dilê min kir goristaneke mezin ji laşên keçên nazik re, bûkên Newrozê re. Ma we xwe ji mirinê re xemilandibû. Keçno, mirinê çavê min kir koneke şînê ji zarokên rengereng re, findên Newrozê re. Ma kê ji we xwestibû ûn sorê di alê de sortir bikin zarokno? Goristan bi sawe keçno. Goristan bi sawe bûkno ma hûn çawa roj û şeva lê diqedînin? Û kon, kon cihê şînê ye zarokno û ji bilî ken li rûyê we yên geş nayê. Mirin di ber min re çû. Bi lezgînî silav kir û karê xwe yê pir berdewam kir. Min silav vegirand û min jê re got. Me te bi xwe re westand li vê taxê van çend salan. Û piştî çû ez bûm fedîkar. Ji wî kerwanê laşan re yê ku ji nav dîlana me hate hilbijartin û bi dû mirinê ket. Ku bûne qurbana jiyaneke nû ji me re lê em jî li benda mêvandariyeke nû ji mirinê re ne. Li benda Helebçeke nû ne, li benda Newrozeke nû ne ta ku em bigihêne we ji ber ku bi rastî me bêriya we kiriye. Spas gelekî spas. Dest xweş. Jînda yani eger mirov wisa wek nirxandinekê em bibêjin. Li gorî li peyçûna te, li gorî xwendina te, li gorî temaşekirina te, li gorî em bêjin pelandin û lêgerîn û hewldana em bibêjin xwegîhandina Ew tişta ku navê helbesta kurdî ya gulba me tê nivîsandin em wisa bibêjin. Pêşî mirov pirsek wisa bike bi çi mijûl ev helbest? Yanî li gor nerîna te. Ana di vê demê. Ana di vê kêlîkê de û di vê wextê de û di van sala de û yanî mijarê vê helbestê çi ne? Ez bînim ji ber rewşa ana wê giş girêday bi êşa bi êşa me wek çê çê dibin ana ew helbesta yekem min xwend li ser êşa xwe xwend. Fe wê wilo be. Çünkü her yek wê ser êşa xwe binivîse û bi rastî dem dema cengê yani wê wê yani sêr bi helbestê me wê li ser wilo bin. Ez bi xwe ez dixwazim ez ser her tişî binivîsim. Çi bi yanî çi bi li pêşiya me ez zanim dibe helbest ez ê bikim helbest bes êş pir e wê êşa helbestê jî pir be. Erê ji xwe mesele yanî mesela em bêjin ê helbestvan jî Dey carê dibêjin kurê civatekê yî û cografyayekê yî û axekê yî û xewnekê yî û birînekê yî û hezkirinekê yî û û û yanî em bêjin tiştekî dî jî li vir heyî car cara Te behsa rewşê kir, rewşa êşê. Ku îro ro em di nav de dijîn. Car cara em bibêjin hindek tişt wilo ji bo pesindayîna wê êşê yan zeftkirina wê êşê hinek tişt pir bi lez jî tên nivîsandin. Çikî wilo heye. Wê wilo hebe li cal ser helbestvan bûm. Yanî ez helbestekî dema ez dinivîsim belkî ez kêm ez deh caran dîsa dinivîsim. Carekê gotinikê diguherim, carekê sûretkî diguherim. Carekê tişin şaştî heta ê ziman bi xwe de hebin ez rast dikim. Divê me rolê veger. Divê me rolê veger bes helbest ew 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 deqeyê yani. Yani tişkî nû bilezgîn ne herê bilezgînî bê. Ez îca dimîne mewhîbe dire dimîne îca mesela eno tê ser bişuxul. Erê yani mebesta a lezgîn jî mebesta min yani em bibêjin ca rûdanin bûyerin em bêjin te behsa teqîna a miftî kir te behsa mesela yek behsa Kobanê kir yek behsa Serêkaniyê bike yê din behsa êş û derd û kul û birîn û şehadet û û şer û em bêjin eniyên şer lê pirs ew e yani em rê nadênê heta wisa tirş bibe. Bikaribû lo li gorî wê êşê xwe derbibir. Tiştî wilo heye yanî wisa tê gotin û tiştekî hestiyar wê kêlîkê mero dêşê dikare tişt jî wilo hinekî. Ew jî wek mesela wî ihsasê wî hestî e. Divê bimîn yanî ez wek ji te bibêjim ez ê helbestê ew deqa gitê xelas tê binvîsin. Bes ne tê wê pelê pêş xelkê ya heta tu ji xwe re naxwînî. Carek û du û sê û deh û 20 û tê lê veger. Ta ku wek te got tirş bibe. Bibe tiştekî dikare xwe bixwîn kêfa te bê. Kêfa te bê li helbesta te yî. Belê. Wextek heyî wilo em dibêjin ji bo te. Bo helbestê? Hinek dibê. Na. Gelek cara ez dipirsim jî te dî hinek dibêm şev, hinek dibêm bi roj, hinek dibêm. Yani gelek cara min li siyarê dinivîsiye. Gelek cara di kar de. Kaka ka pelekê bidin me. Tiştek nivîsî. Gelek cara ez dixew de me pelê min li ber serê min in. Ez radim dinivîsim. Yani dem tune lê ew deqe tê tê binivîsi tiştekî wek madê xam. Tê binivîsi û tê dûra lê veger. Wek em bêjin reşnivîs. Ah reşnivîsek û piçikî biçûk jî carê mesela ez ê du gotina binivîsim. Bes min ji bo ji bîr nekim. Û dûra ca demek ev dema hek tu dibêjî ca demek nûvalabûn, bêdengî û qehwek. Û tê îca tê lê veger. Ne ji bo tu binivîse dem helbestê çênake bes helbestê xweş dike. Yani û tişkî tişî heye bibêjin mesela ku Yani gerek ana helbest bê nivîsandin. Ev jî heyî. Yani carna wilo çêbûyî mesela te wisa bawer kirî ku belkî helbest bû ne helbest derketî disekinî. E. Gelek cara çêbû. Û gelek cara jî min ji xwe xwestiye ez tişkî binivîsim û çê nabî yani. Yani mesela ji min bê tiştekî wilo heyî rojek wilo heyî kat nayê tişkî nabêje ez bêm tiştek amade nekiriye. Ê ana amade bik ez bi helbest ne wilo binivîsim. Ez nikarim ser xwe ferz bikim û cîn dara tişkî wilo binivîsim. Ser filan mijarî ya filan na. Me tiştek nevîsî xelas. Ji dervê helbestê wilo tişkî din bîra te heye? Nivîsandin. Xwedê lêkolînên ser jinê çêdikirin. Ana hîn li ba min û hîn li ser Kurdî Erebî? Bi Erebî. Bi Erebî. Û ez naxwazim bêjim bes ev sê sal ez bi romanekê mijarim mijûlim bes hîna di pelê ew den yanî 20 pel jê nivîsîne. Ziman? Ew jî bi Erebî. Ew jî bi Erebî. Yani wexta em dest pê bikirîn em Kurdî dest pê nekiribû. Roman. Roman. û yani berdewam yan wilo cihekî sekinî? Berdewam belkî bes ev salik belkî sekinî salik sekinî bes ez bi qeyzê berdewam bikim. Di vê meseleyê de mesela em bibêjin wêje, helbest nivîsandin, xeyal, hest bi giştî li aliyekî û li aliyê din jî mesela xwendina te û endazyarî û çawa wisa wilo li hevdû dikin ev mesele? Gelkî li hevdû dikin. Helbest ew beşek wêjeyî ye bes mero çi be mero kare sudekê bistîn fêdekê bistîn mero helbestê binivîse. Yanî endezyarî jî didime helbestê didime karê min helbestê didime. Riyadiyat helbestê didime ro. Fîzya helbestê didime ro. Yanî tiştek tune û xidmeta helbestê nake. Karê min jî gelkî alî min dikir di helbestê de û min xwest ez vî karî bikim, ez vî beşî bixwînim ta ku ez tadêl helbestê nekim leenû wexta me ro dire zankoyê tiştê me ro dixwînim me gelkî kêfa me ro jêr dike. Min xwest ez beşekî wêjeyî bixwînim. Ez dûra ez mijûl bûm ez bixwînim tirsim bibe wek û tiştekî li ser me ro mefrûd û ez ezmûna tê çêkim û divê ez bixericim wilo. Min got na. Ez ê tişkî zanistî bixwînim û ez ê helbestê binivîsim. Û xweş e. Ana zû bêtir xwe ez hisim û tewazun heye yani xweştir e. Belê, ka ana me tişkî guhdarî bikin. Fermo. Ka dê çi me bixwîn vê carê? Zê vê çarê tişkî evînî bixwînim. Fermo. Tişna vêdî dî ecele nekin. Nam ecele nakin. Bikena. Bikena gelek ji kenê te ji min re divê ta ku ez bijîm. Ji ber ku ew ken şêraniya bi qehwa sibeha min re ye. Xweşbîna ez bi xwe da dikim berî derketinê. Kilê ez çavên xwe pê dixemilînim û rengê ez cilên xwe pê geş dikim dema ez hêviya dîtina te dikim ê bikene. Ez bi kenê te tîna rokê kêm dikim di rojên sireşkiya havînê de ez kenê te dikim çakêtek dema zivistan bi qayîş dibe erê erê bikene. Ez bi kenê te li bin baranê didim hev. û li porê xwe dikim ta ku dirêjtir bibe. Ez vedixwim dema ku ez bistrêm ta ku dengê min zelaltir bibe. Erê, ez weke nimêjekê dixwînim ger ez rê şaş dikim bikene. Ez bi kenê te birînên xwe derman dikim di rojên cengê de. Ez datînim ser aniya xwe ger ez nexweş dikevim. Bikene, bikene ez kenê te didim ber xwe ta ku ez xwe ji guleyan biparêzim dema tiving dîn dibin. Û berî xewê ez kenê te dikim bin palgeha xwe de ta ku xewnên xweş ji min re çêke. Bikene, bikene, bikene û bi soz vê carê ez ê destê xwe lê ragirim û ez kenê te bê sûde nabim. Spas, gelekî spas. Cînda pirsek dî jî em bêjin. Bêj. Wexta ku helbest kurdî be. Destpêkê jî me behs kir mesela em bêjin paşxane û xwendin û perwerde û ziman û destpêka erebî. Lê yanî pirsek wisa destnîşankirî wexta ku mirov tê kurdî ew metirsî tune yî em bibêjin ku ew erebî û ew paşxane hêdî hêdî di nav a kurdî de jî wilo diyar bibe. Wê diyar bibe. Herî wê diyar bibe. Di destpêkê de wexta min dinivîsî wexta hek hevalê min ê yekîtiya nivîskara wek ev dafedan min ez kurdî binivîsim. Min nivîsî carek do sê wan bi xwe ji min digot bavê min ji min digot digot helbesta te kurdî ye bes wek te wergerandibe. Got tu bi erebî mijûl dibe û tu bi kurdî dinivîsi. Got divê tu gelkî bixwîne bêtir bixwîn bisekin nivîsandinê bixwîn bêtir ta dikaribe bi kurdî binivîsi. Wê hebe û dema yekem wexta mirov binivîsi bi kurdî salek du sal wê herî hebe bandora zimanê erebî li zimanê kurdî hebe. Lê dûra yê hino hino wê çê bibe. Carna wilo bi te çê wî mesela helbestek te xwendî wilo ji ber mesela erebî û kurdî ha. Te bi xwe jî te gotiya wala vaya wergera. Ji yê min ya Na na helbestek dostek hevalek. Çê bûye û heta bi şêhek ji war got mesela gotiye ev wergerandî dibe e. Wergerandin wergerandin xuyayî. Û tu mesela ji derdorê re carê dixwînî wexta tişkî nehatin nivîsîn ya na? Bêtir bavê me. Na bêtir bavê me û şevbihêr kene. Mesela bavê te û mêvanê wî hebin tê wilo tu bixwîne ya na? Wexta kesekî ge ge bi vî tiştî mijûl bike ne ez herim ji cîrana re bixwînim ge kesekî. Baş dostekî bavê te mesela te nas dike. Got jînda ka ji me re helbestekê bixwî. A ez dixwînim. Çê dibû? A çê dibû. Wexta ez zam ew ji wêjeyê hez dike û dixwîne. A ez ê bixwînim yani. Û mesela em bibêjin hindek hene mesela carna ji te re gotine wala jînda filan tişt nexweş bû. A a û min rast kiriye a bi taybet dema pêşî wexta bi kurdî dinivîsî gelek hevalê min me jînda mesela çin dadixistin biçûk ser Facebookê mesela jînda ev tişt li vir. Te aciz nedibû? Na fêdel min dikir û min gelekî rawestand nivîsandin ta ku min gelekî xwend ta ku ez pişkî vê vê pirsgirêkê çareser bikim. Ez ji min re digotim kêfa min dihat. Mana tu kêfa wan ji min re tê û dixwazim ez tişkî çêtir bêjim. Xweş e. Carna mesela çêbûyî te nivîsandî te got jî te got li wan vediger û tu ser rast dikî. Çêbûyî wisa piştî ku tu lê vegeriyayî. Te xwendî. Yanî carekê mêvankî min digot ez wexta lê vedigerim ez hesab dikim ku ne a min e. Min got baş e me te hesab kir ku ne a te yî. Lê bi te nexweş bû. Dikarî wê helbestê bavê jî got na. Na ez navêjim. Min nexweş bijî ez ê hilînim. Belkî ez ji kes kir nexwînim bes helbestê merov wek wek zarokê merov e. Yanî nexweşik bijî tê wî xwedî bike û li ba te be. Ez navêjim. Ez bibînim bi min nexweş bes wê kêfa min jê re bê. Yanî çê nebûyî min helbestek nivîsî û kêfa min jê re nehatî. Yani helbest bi me giş xweş. Mesela carna hinek jî mesela em bêjin berhema xwe çap dike. Em bêjin sed û em bêjin sed helbestin. Didê mesela dostekî xwe ku minekî ezmûn yan tecrübeya wî hebe. Jêr dibêjî ji kerema xwe re êg dikevin serê te de. Dikarî hilbijêrî ji bo ez çap bikim. Êg tu binêrin nexweş e, dikarî jê derxe. Mesela tiştekî wisa mirov kar bifikirin. Belê, ê hec mero kevintir bin, ê ji mero kevintir bin, wê karibin bêtirî mero bixwînin û bêtirî mero destnîşan bikin be kîjan helbest hêjayî bi çapkirinê û kîjan ne hêjayî. Divê me divê tişkî wilo hebe yanî û ez vê qey ne ji yekî jî du do sê û çar divê li pirtûkê binan berî yek mero biryara çapkirinê bide. Erê yanî em bêjin dikare wilo bibe. Yanî ew mesela te got ez ez navêjim û ez wek zaroka miroyî miro diparêze. Yanî ew ya hinekî bala min kişand ku em bibêjin hetanî ne bi dilê te bijî lê tê hilîne. Lê belkî tu çap neke. Belkî a. Yan li derekê nexwîne. Û belkî jî me pêş geleka kir mesela hinka ji min got na min dî nerîna xelkê na xweş mesela. Belkî ez çap jî bikim rokê ji roj. Erê. Û ev mesela çapê wilo tiştek serê te dihê? Niha bi Xwedê serê min diheye û dimînin sersarî piçkî û ji alîkî jî ez dixwazim wek wek min ana got bêtir kes bibînin ta ez wilo piştrast bim jê bêtir. Yanî mesela çapê jî ana min ew jî tiştek ha. Yanî aniha em bibêjin erebî û kurdî. Belê. Helbestê te erebî jî hene û ê kurdî jî hene. Ana wexta bê mesele bibe hilbijartin. Mesele ana berhema te yekê tu dixwazî kîjan zimanî derkeve? Ne mesela xwesteka min e. Mesela erebî ev deh sal ez dinivîsim. Kurdî ev sê sal ez dinivîsim. Yanî tu bê erê tu bê navê erebî xurttir bi ji kurdî. Divê ez şikî xurt daxim û dûra ez şerî daxim. Mesela wilo yî ne mesela. Yanî a erebî wê pêşî çap bibe. Ez bê qey wilo. Gim demek dûrtir çû. Bûn wek hev ez ne ez dixwazim kurdî pêşî çap bikim. Yanî mebesta te ku ev ezmûna te yî a kurdî hê kurt e. Tu dixwazî dolmentir bike. Ez dixwazim xurttir ez dixwazim xwe şikî daxim ez jê piştrastim bêtir. Belê. Û di ewa erebî de mesela hindek helbest hene tê jê derxiyan tiştê te nivîsan tê gişî çap bikin. Na ne gişî çap dikim. Ana pirtûka yekem am amade kiriye. Tiştê min vîsî bû heya 2010 teqrîben tê de ye. Û ana tiştên hene bes ez naguherim. Ez bikim hêlim ji pirtûka di duwar wilo. Ne her tiştê çap kirim bes her tiştek û dema wî heye. Dem. Belê. Fermo. Dixwazî vê carî ca. Penabero. Fermo. Li benda mirinê sed mirin in. Li benda mirinê sed mirin in hesana mirina carekê bira. Welat nexweş e, bi hewceyî te ye. Tê welat nexweş bihêlê û here. Welat nexweş e û ger tu bi kêr nehat, xwelî di çav de û xwelî li ser e. Doza bihuştê ne di jiyanê de ye. Doza bihuştê ne di jiyanê de ye, derya bêbext ne ew sirata pir e. Welat dê û bav e ha jê hebe. Welat dê û bav e ha jê hebe bihuşt, razîbûna wî li ser kur e. Ewropa ew xewna ciwan dîn kirin tîrên dojehê ye ne bayê sur e. Ewropa ew xewna ciwan dîn kirin tîrên dojehê ye ne bayê sur e. Koletî li ser xaka te teşkenandî li xaka penaberiyê bi te xweş e çir e. Tê zarê xwe ji ber mirinê birevîne wê Ezraîl bêjî te bî ew li kur e. Li vir teqîn e, li wir derya ye, li aliyê dî hirç e û şêr e û gur e. Li vir tirsok û bêhêz bû tu, niha li wê de tu bûyî qura. Li vir devgirtî gotin veşartî bû û dema te dev vekir te gotin vir e. Li hêviya dawiya cengê ye ta yê derve berde yê hundir e, wê çaxê tê bi hêsiran vegere. Ha welato, bav û birawo tu li kur e? Dûriya ji te êş û zeq nebû te, lê bi rastî nêzîkbûn xerabtir e. Welat, bû malê firotin û kirînê, ma zade werin wê kî bikire? Welat, bû malê firotin û kirînê, têran firotî belengazo bikire. Spas, gelekî spas. Jîn da zaroktiya te li ku bû? Hesekê. Ji ewla xwe li Hesekê û hîn li Hesekê. Yanî li Hesiça li Hesekê ji dayik bûyî. Li Hesekê ji dayik bûm ez li wir im. Xwendina te jî li wir bû? Xwendina min ya medresê li wir bû ya dibistanê ya zankoyê li Helebê bû. Ya zankoyê li Helebê bû. Kîja taxê dî? Li Helebê. Na li Hesekê. Li Hesiça pêşî em li Ezîziyê bûn. Niha sê çar çar pênc sal em li Miftîn. Tu carî cihê derneketî? No. Di van şerê çêdibûn carê berê mesela dihatin Qamişlo çend roj kin û digeriya mala xwe. Û mesela girêdana bajar yanî ji bo te çawa yî mesela heger mirov wek helbestvanekî têkiliya Jînda Mihemed bi Hesîçar. Xurt e. Ez derdikevim û carê heta ez ji bajar bi xwe aciz dibim. Ino hesekê bes giz hat mirokê Qamişlo ez dixwazim vegerim. Ez çûm rokê Amûdê ez dixwazim vegerim. Tev go mêvandarî bû li cem kesên ehlê min bin û ez kêfxweş bim û şevêrk bû xiricir bû. Rojek di do ez aciz dibim. Divê ez vegerim mala xwe. Hesekê xweş. Evê ê ji hesekê giş dibên xweş e. Bes ê wekî xwe jêr nayê. Yani ev sirayên fêm nekiriye. Yani tên ba min jî dibê mêra bin herim. Xêrî çi heyî? Bêriya hesekê. Hesekê xweş. Ew mesele nizanim. Mesela zaroktiyê, bîranînê, têkiliya bi her tiştî re. Wek em bêjin yekî bêriya gundê xwe bike, bêriya zaroktiya wê bike. Ro bêriya riya dike, bêriya ciha, bêriya her tiştî dike. Têkilî çawa ne? Di çarçeweya em bêjin rewşenbîrî de, helbestvanî de, şev bihêrkin, hevdîtinin, li hevdû guhdarî kirin, munaqeşe, guftûgo, tiştekî wisa. Xwedê li Hesekê xweş û pir e. Yani yani hek Yekîtiya Nivîskara ji Hesekê dest pê kir. Û heta li Hesekê bû xweş bû. Ji Hesekê derket xerab bû. Hesekê rewşenbîrê pir in û li hevdû ne. Çi qeysî hek hek meselen navkokî çêbûn jî wê di warê rewşenbîrî dimînin, di warê civakî de ji hevdû aciz nabin. Dimînin dirin ba hev, serdana hev dikin, tiştek bi yekî re çêbû ê di her alî wî ke. Mesela ino nerînê wan ji hevdû cuda bin jî bes bi hev dûr dimînin. Dirin ji hev bêrkê hev, pirtûkek te hebe bide hevalê xwe nerîna te re bû wele ne bi nerîna te re bû lê binêr û wê ji te re nerîna xwe tê dibêje. Ez dibê qey nizam heseb ma min dî ez çûm şevbêrka li Hesekê bi li Qamişlo li Amûdê li Dêrikê li vê dest çûm her derê li aliyê Rojava. Ez dibînim Hesekê ji gişa bêtir li hev in. Bêtir bi hev dûr in yani. Belê û di mesela weşan û berhem û li wan re tiştek hebe weşanxane yan jî çapxane. Na kêm in û û ê hebin jî wê wê tiştekî wek çûk bî yani şekî wilo tu bê tu kitêbekê bide wê gelek çapa jê derxî na. Şekî wilo li ser Mesela ana yek bixwaze bixwînin û li kitêba biger wê çawa bike? Wê Yani mesela hinekî nas hebin bijê bide bê min û pirtûkxane bi xwe li hesekê ê Kurdî tune. Ê Erebî hebin. Ê bi xwe ê Mana ê Kurdî min bistan. Wê wê li cem yani mesela wê bê cem min ka jî de çil bate heyî wê her cem hevalekî xwe din. Ya wê ji Qamişlo têbînî bike ji Helebê ji derna yani. Bes nû pirtûkxane kin û li Hesekê hebû Kurdî kêm gelekî nabîn yani. Lê pirtûkê yani peyda dibin. Ew jî kêm bixwaze bixwîne. Ew jî kêm in divê ba kesa yani. Divê tu ji hevala bide birîne. Belê belê. Kam guhdarî bikin. Beriya xwendinê min pirsek din kiriba. Bêj. Tu bi xwe bi destan nivîsînî yan? Destan dinivîsim û ser mobayl û ser kompûter bi gişî. Yani ana ev defter. Veya wisa te spî kirî li ser yan? Spî kirî ser na wilo tu helbestê wilo nabîn. Xetek li vir yek li vir sehmek wilo. Na çikilo piştî hek çikata wî. Rastkirinê a dawiyê. Belê û eynî wan di kompûter jî heye. Eynî wan di kompûter jî heye û gelek ji wan ser mobayl jî hene. Belê. Lazim bû yani. Fermî. Çûkê bihuştê ev li ser teqîna Qamişloyê. Belê. Teqîne deng e, qêrîne ceng e, gelo Xweda fermana te gişt. Ji min werê dawiya cîhanê ye lê li Qamişlo tenê şikestiye pişt. Zemîn hejiya, ezman matmay ma zarok firiyan û giriya surişt, ez çûm yadê û dem mir nema mi her qet ji laş li alî gihişt. Dibêjin teror e, ma mi çi ji nav e, ger bav û bir û bajarê mi kuşt. Dibêjin teror e, ma mi çi ji nav e, çi di dojehê de, çi di bihuştê de rûnişt. Tûrê Ezraîl giran bû dayê. Tûrê Ezraîl giran bû dayê, nehişt li dû xwe ne kes û ne tişt. Ta bi canê keviran wî standî tenê reşbîranîn li şûna xwe hişt. Ew jî ew jî bi navê Xwedan hatibû alî me nekir li mêj û nivişt. Yadê. Ya dê dibêjin ev bihuşt e. Ma ne di bin lingê te de ye bihuşt. Cihê tu lê ew bihuşta min e. Cihê tu lê ew bihuşta min e nebûna te li vir bihuştî ve mişt. Min xemilandin kirin çûkê cinetê lê basko bûme ji ber min te hişt. Do ez di himbêza te de bûm îro nizanim kê laşê min birişt. Çemên me yê şûna şîrê te nagirin û ne şûna te digirî perî û firişt. Te plana jiyana min amade kiribû, bêda de nervîn hêviya te kuşt, pişta xwe bi kesî xurt neke dayê zemîn û ezman dane me pişt. Spas, gelekî spas. Ev helbesta dawî yan piştî wê jî heye di warê nivîsandinê de yan jî pirsek nebûyî awayî. Helbesta herî dawî te nivîsandî kînga? Helbesta a bikene. Bixwend. Ew a herî dawî. A herî dawî bû bi Kurdî. Berî ew kînga bû? Dikarê mehek teqrîben. Yani meh derbas dibin mesela tu nanivîsî. Belkî çar meh jî derbas bûn, belkî deh roja ser hev ez binivîsim. Helbest ti çi bandora mirov ser tune. Ew bi xwe tê û ew bi xwe dire. Jîn daha ger merov pirsek du jî bike. Em bibêjin her kes her kes ha yani îşê me jê tune kî be naskirî bi ne naskirî be xwedî berhem bi ne xwedî berhem be lê nivîskar piraniya cara dibêjin meselen bavê min î ê giyanî ya ê ruhî filan kes e. Yani ji nivîskarê mezin jî wisa dibêjin. Belê. Yani eger em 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 ê ne wilo bêjin, em ê bi awakî din bêjin. Em ê bêjin ji ber rewşa me, perwerdeyiya me û me behsa erebî jî kir bê çi bi serê me hat û çawa mesela xeyalî, mesela hestê, mesela derbirînê yani me ev pirsgirêkana giş bi me re. Lê hindek tişt hene ku mesela kurdî yanî jê qut nabe, illeh tiştek hebe, kêlîkek hebe di jiyanê de ku mirov ber bi wê ve dehf dide, bandorek hebe, ne? Di wir de heger mirov pirsek wisa bike. Mesela ê herî ku tu dixwaze wî bixwîne. Tişkî wilo heye ya na? Ne şert mesela tu bêjî kî, lê heye tiştekî wisa. Heye. Mesela yek xwesteka te heye her gav Kurdî ha. Heye taban gelek hene û min ji geleka rixwendiye ta ku ez karibim helbestê binivîsim. Lê ta niha ez Melayê Cizîrî dixwînim ez sekirim ez rom dinya gidim. Ceger xwîn gelkî xurt e, Seydayê Tîrêj gelkî xurt e. Gelek helbestvan hene Seydayê Keleş yanî Feqê Teyra gelek helbestvan hene divê me roj war bixwîne. Git nexwîne tu nikar helbesta Kurdî jî binivîse. Lê ez bi xwe min ji gişar xwendiye. Lê dema ez bixwazim bi helbestê wilo wek yekî qehwakê vexwe. Bi helbestek wilo şad bim ez radijim Melayê Cizîrî. Yanî a ev jî ji xwe pirsek yanî ji pirsan. Pirsek girîng û pirsek balkêş. Belê. Em di wextekê din behsa nûjeniyê dikin û modernîzmê dikin û postmodernîzmê dikin û gelek em bêjin ekol û medrese û dibistanên ê wêjeyî. Û behsa helbesta nûjen jî dikin, helbesta klasîk jî dikin û ca di erebî de jî em bêjin cureyên wê yî dîtir. Ana yek dinivîsîne, bi kurdî dinivîsîne. Em bêjin helbest ha. Çê dibe Wisa mesela melayê Cizîrî ve nexwaribe. Yek ve nexwaribe, do ve nexwaribin, herê ku xwe Kurd bîne. Yani hinek hene kîfan ji melayê Cizîrî re nayê. Şeir bi Kurdî dixwîne, dinivîsîne. Şeir bi Kurdî binivîsîne. Çê dibi yani ev wek. Çê dibi wexta hek hek ji xeyrî wir xwendibe. Ji gelek helbestvanê dir xwendibe. Yek jê kêm bû çi qeysî giring be. Ew yek kêm bû tu tedeyê nake. Lê ku hat û got tiştek nexwendî û helbestê binivîs nikare helbestê binivîs. Divê xwendibe û nexwendibe ta ku wek wan binivîse. Xwendibe û ji bîr kiribe. Xwendibe û gelkî jî xwendibe û ji bîr kiribe ta karibe helbestê binivîse. Bi bi pirbûna kesên kevn e, kesên hek hek tu dizanî helbestvan in yani. Bes nû yek jê kêm bû ez min ji min nabîn tu tu muşkileyî tu problemek yek kêm bû. Erê yanî me mebest jê ew yek jî yanî wekî wek Melayê Cizîrî be di kurmanciya me de bi taybetî yanî divê bingeha hemî bingehan. Berê. Ji bo yanî mebesta a a min jî ew ye em bêjin mesela vê modernîzmê û nûjeniyê gelo dikare em bêjin wisa dabiran yan jî qutkirinek hebe navê navê wa ew paşxane û reh reh mesela reha. Ez nêvî tiştê min xwendî hin nûjen hin û hin jî klasîk hene. Lê min klasîk xwendî bêtir bi gelekî ji nûjen. Û ez dibînim giz klasîk bixwînim ez karim nûjen binivîsim. Bes git nûjen bixwînim belkî nikar ne belkî ekîd nikar klasîk binivîsim. Divê te gelek klasîk xwendî heta dikar her duwa binivîsî. Ew bingeh e ji ber ku. Nivîsandina nûjen tê bes nivîsandina klasîk xwendinek pir jor û klasîk. Erê ji xwe ma yanî asas piştî rewşa me û xwendina me yanî tiştê ku li ber dest in bi xwe hin dikin ji bo kurmanciya me. Hin dikin. Yanî ji bo em bêjin ew çavkanî û tu bikar wê de wê dagirê ji nivre û tu ji nivre xwe ava bik û tu ji nivre em bêjin ber bi kurmanciyê ve here û tu bikar bi rihê wê û kodên wê û sirrên wê zeft bike. Esas meselen ew klasîk û dengbêjî û ew tiştên devikî. Yanî em bêjin wexta em dûrî van jî bikevin û em bên helbestê wê seqetbûneke yê tune be. Berê. Divê divê yek ji vana têr vexwaribe da ku karibe bimeşe. Newlo be mero nikare bimeşî. Ana ez dixwazim helbesta îngilîzî binivîsim. Bes hîna min kêm bi îngilîzî wêje xwendî. Ez dixwazim bêtir wêje bixwînim heta ez karim xwe tişkî xweş binivîsim. Ez dinivîsim jî ez ne ne ji kes kir dixwînim. Illa hek ê mesela mamosteyê îngilîzî bin. Heta ez xweşik wêjeya îngilîzî nexwînim ez xwe nakim barê nû helbestek îngilîzî binivîsim. Û kurdî jî wilo ye û her ziman wilo ye. Erê yanî bêjin yanî ew ên bi erebî dinivîsînin kurd bin yan jî ereb bin ne? Yanî derfet û çavkanî berfirehtir in li pêşiya wan. Yanî wexta em tênin behsa van pirsa dikin û behsa helbestê dikin û kamê çawa xwe damezirîn û xwe ava bikin û bên xeyala xwe dolmend bikin hindek tişt li ber destan. Em wan jî em bêjin ser guhê xwe babên. Namîn. Tiştek namîn. Na divê mirov bixwîn. Û divê ev çavkaniyan bi taybet li ser wan bisekinin. Ew bingeha helbesta kurdî ye. Û hetanî em bêjin kîjan radeyê em bêjin hayê me bi xwe ji hev heyî jîn da. Yanî li gorî sînorên me her cografya bi her cî rih bi. Yanî em bêjin hayê me ji helbesta bakur, başûr, rojhilat heyî. Ez bê qey niha di vê demê de ji ber mesela înternetê, telefona tişt pişkî ji berê hesantir bûye. Em karin ez karim hevalê min hene mesela li li başûr be li bakur be hebe hene dinivîsin û hene hevdûr têkiliyê me hene û ez tişkî binivîsim karim pêş wan kim ew tişkî binivîsim pêş me dikin. Xweştir bûyî ji berê. Berê min piçkî alûzî hebû divê yek derketiba û mesela çûna rê û zehmet bû. Ana her tişt heyî li pêşiya te û tu kari têkiliya bikî yani. Û em bêjin carna wilo çêbûyî mesela hinka ji te re helbest xwendiye û tu jî wisa te guhdarî kiriye xilas kiriye û te jê gotî wallah helbesta te nexweş e. Çêbûyî ya na? Çêbûyî bes kesê ez zanim wê vî tiştî yanî jê ez nabim û hatin bixwînin ji ji wa bê kû de şaştî. Nexeyîdîne. Hin wilo hin wilo. Henê ê dixeyîdin. Henê ê dixeyîdin. Û tu ji hineka nexeyîdî. Na. Ji bo helbestê. Na û ez naxeyîdim jî. Ez bixeyîdim ez fêdê li helbesta xwe nakim. Û helbesta min qels bimîne û ez jî zê Yani tu fêdam tune bi. Na bera bera hiştalî hebin û ya ji ser kes dibîn. Yani kesekî ez zanibim na wilo dike bes wilo. Bes ji bo tiştekî nexweş. A. Ez dîsa xwe jê aciz nakim. Bes ez ser guhê xwe davêjim. Bes kesek ez zanim dixwaze fêda helbestan bike ez ê xweşik lê guhdarî bikim ez ê binarim bê cê şaştiyê min li ku ne û ez ê hewel bidim giz rast bikim va şaştiya. Jînda yanî helbestek wilo kurt. Helbestok hene. Ê de yan. Efendim. Yani helbestokekê. Helbestok ji bo Facebookê em çê dikin. Fermo. Ji ber got şê dirêj ser Facebookê nayên xwendin. Buhara gotinan tu çûyî û te derî zîvirandî hişt li ser buharekê ji gotinan û pênûsa min qop maye bi hesret li wê buharê dinere û hîn û hîn li benda te ye da ku tu bibe gopalek da bikaribe bi helbestekê bimeşe. Bijît. Dest xweş, dest xweş. Bi her hal. Tiştek hebû di bîra te de û min ji te nepirsî? Na. Na. Tiştek nekir û bala xwe dibêje. Dilê xwe nehêl ha. Vay ana em ê xilas kin bernamê. Lê tiştek di bîra te hebû min nepirsî. Na. Yani heger tiştek hebe dikare bê pirsî bersivekê bide. Na tiştek nebû. Lê bi her hal ez pir kêfxweş bûm. We jî. Westana te û hatina te û ji Hesekê heta nîvir. Spasiyek pir germ ji bo hatina te. Bêviya em gelek carê dijî hevdû bibînin. Her em li bin sîwaneya vê helbestê li hevdû miqate bin û li helbestê jî miqate bin. Bîner û temaşevanên hêja xatirekî pir germ spas ji bo temaşekirina we, guhdarîkirina we. Bi navê xwe û bi navê helbestvana Kurd Jînda Mihemed xatirekî pir germî germî germ. Şeva we ya mayî xweş be. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.